Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê me mîvandariya mamoste Mihemed Ismaîl endamê desteya serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê kiriye. Mamoste Mihemed dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Piştî 10 salan ji damezrandina ENKSê çi ji armancên wê hatine cîbicîkirin çi jî nehatine cîbicîkirin. Nerxandina we ji kar û xebata ENKSê di çarçoveya 10 salan de çawa ye? Spas, destxweşiyê li hemî karmendên bernameya Ark dikim, her wesa pîrozbayê li gelê Kurd û gelê Kurdê Sûriye dikim. Hemî pêkhatê xwe va ji bo Encûmena Niştîmanî Kurdî destkeftekî ji bo miletê me tevê ye, ji bo projeyê netewî Kurdî ye. Derbarî ku çi ji armancê wê hatine pêkanîn û cîbicîkirin, Armancê Encûmena Niştîmanî Kurdî ku me bikî rehnayîkî û bikî tenahîkî û roleke Kurda di pêşeroja Sûriyê de vê carê hebe nema Kurd bimînin paşguhkirî di hundirê Sûriye de. Ser vê yekê Encûmena Niştîmanî Kurdî di karê xwe de hemî derfeta de berdewam e çi di warê siyasî û dîplomasî, çi bi warê cemawerî, çi bi rêxistinî, çi têkiliyê li gel hemî aliyan Encûmena Niştîmanî Kurdî di hemî beşê xebatê de lê berdewam e û beşê xebata bi taybet jî beşekî ji pozisyona Sûriyê. Her wesa beşekî ku li ser erda xwe ye û nav miletê xwe de ye û bi hemî êş û azar û tengaviyê miletê xwe jî jiyan dike û derbas dibe. Mamosta Mihemed ji kerema xwe hinekî cihê xwe biguhere, dengê te baş nayê, diyar e pirsgirêkek yan jî lawazbûnek di hêlê de heye. Gereke baş bin ha. Belê, kerem kin mamoste, berdewam kin. Çawa ye? Belê, belê, wisa baş e. Encûmena Niştîmanî Kurdî yanî di nav miletê xwe de ye û şopînê hemî warên xebatê û tengaviyê û zehmetiyê bi miletê xwe ve parve dike. Belê. Ez hesim deng li min vedigerin nizanim. Nizanim eger hevkarê min vê kêşeyê çareser bikin. Belê mamoste berdewam bike ez bêjim ew kêşe hate çareserkirin. Îro miletê Sûrî bi seranser li tengavîkî de ye her wesa miletê me jî. Lê helwêsta Kurdî armanca sereke ge helwêsta Kurdî û qediya miletê Kurd Sûriyê de gihande hemî astê herî bilind li nav dewletî be. Îro Encûmena Niştîmanî Kurdî di heya danûstandinê de ye, danûstandinê bi rejêmê re dike jêr çavdêriya navdewletî. Yanî astekî herî bilind e ku qediya miletê me wekû Kurd. Di hemî mehafilê dewlî de û danûstandinê de çi di beyana Cinêv de, çi Riyad di do de, çi di heya tefawudê de, di lijna destûrî de, di hemî mecalatan de nûnerê Encûmena Niştîmanî Kurdî û qediya Kurdî amade ye li ser hemî mêza danûstandinê gev hemî aliyên peywendîdar di Sûriyê de. Ev ya pêşketineke gelkî zor e û pêşketineke xurt e ji qediya miletê me re di vê merheleya ku derbas bûyî. Her wesa encûmen di hundir ser erdiye dor 20 encûmenê xwecihî hene li her cihekî li hemî deverên ku miletê Kurd lê li ser erda xwe ya di nav miletê xwe de ye bi rexmî hemî tundûtîjî û zehmetî û tengaviyê ku li ser a derbas dibe Encûmena Niştîmanî Kurdî ew xelkê ku bawerî bi helwêsta Kurdî heye, bawerî bi hilgirê projeyê netewî heye, berdewam e bi xebata xwe û tedhiyatê xwe de ji bo xatirê Encûmena Niştîmanî Kurdî, ji bo xatirê hiqûqê miletê me. Ev ya beşê herî girîng ji xebatê ye ku berdewamiya xebatê di mercên tengav de û zehmet de ku tu berdewamî ser xebata xwe. Encûmena Niştîmanî Kurdî gel hemî aliye gelek xîlalê va 10 salan de gelek sererbazî û sernişînî û zehmetî û tengavî û derbas bûye. Encûmena Niştîmanî Kurdî heta niha destekî spî paqij e ji pêş miletê xwe ne fedîkar e ku ji helwêsta xwe yê siyasî, ji nêrîna xwe yê siyasî her wesa ji xebata xwe û ji karê xwe. Destpêkê ji rêkeftina Dihokê Hewlêr yek û Hewlêr du du û rêkeftina Dihokê ku baweriya Encûmena Niştîmanî Kurdî yekrêziya û yekhelwêstiya miletê Kurd heye û ev hedefekî stratejî ji me re tevlî te'layî û tengaviya ku me ji aliyê PYD'ê bihîst dît lê encûmen bawer e ku yekhelwêstiya miletê Kurd ew mekseba miletê me heye ser ajendê hizbî re ne û ser meselê şexsayetî û kesayetî û hizbayetî ne ser meselekî kurdîtî ye meselek miletê me ye bo pêşeroja miletê me. Ser vê yekê Encûmena Niştîmanî Kurdî di hemî wara de miletê me wê nas kiriye û cih girtiye di hemî wara de. Hemî warê xebatê ber heqê miletê me de û ber vî projeyê netewî Kurdî de. Encûmena Niştîmanî Kurdî yanî bangewaza wê destbarî welat Sûriya welateke ji hemî Sûriyîna re ne mil bi mil bi hemî pêkhatên dî re pêkhatên Kurd û Ereb û Siryan û Kildan û Aşûrî û Ermen û hemî pêkhatên cewa cewa çi pêkhatên netewe neteweyên heyî yan ayînên heyî Sûriyê de mil bi mil vî miletê Sûrî re vê qonaxa he derbas dike û çavnêrî ku dewleteke demokratî fere hizbî federalî bê damezrandin ku ji Sûrî ne teva re be. Ser vê yekê em şanaziyê bi têkiliyê xwe baş û hêzên siyasî û opozisyona Sûrî hemiyê re dikin. Her wesa me berey berey aştî û azadî damezrandiye. Encûmena Niştîmanî Kurdî li gel Rêxirawa Aşûrî Demokratî û gel Teyar El Xed û Meclis El Erebî ew erebên Sunneyî ku muhemeş bûn Sûriyê de ser vê yekê projeyekî yanî berey Aştî û azadiyê em dibînin ew jî meksebeke û projeyeke ku hêzên opozisyona Sûrî ne, hêzên ne girêdayî ne, hêzên ku mexbûn bûn Sûriyê de pêtivî ye ku çavnêrin ku pêşerojeke Sûriyê de rolek û girîngiya wê hebe. Ser vê yekê encûmen yanî bi şanazî dibînî ku karîbû berekî vî şiklî ava bike, her wisa berekî derî vekirî ji hemî aliyên dî jî ku bên tevlî bibin. Belê. Ser vê yekê ast xebata encûmenê ser warê wek mijar got warê siyasî, warê diplomasî, warê rêxistinî, warê tanzîmat, warê cemawerî di nav miletê xwe de hemî beşên xebatê de roj bi roj di va dehsalê derbas bûyî saet saet cih nemayî û mewqif nemayî beyana xwe dernexistiye mewqifê xwe helwêst nekiriye derbarî hemî rûdanê ku nisbetê Sûriye de çêbû yan aliyên navdewletî de yan helwêstê tiştê ku wek dibê Cihê girîngiya û bayexdanê û guhdanê li cem her keskî welatparêz. Belê. Mamosta Mihemed, astengiyên ku di çarçoveya deh salan de hatine pêşiya ENKSê çi ne? Çi astengiyên hundirîn yên rêxistinî bin yan jî yên derveyî vê mijarê bin? Astengiyên ku di çarçoveya deh salan de hatine pêşiya ENKSê çi ne? Astengî astengî ez zehmetiya herî giran ku qeyrana Sûriyê ku dom kir û miletê Sûrî tev de ket di qeyranekî zehmet de û tengavîkî de. Ev krîza Sûriye ku her kesê welatparêz û xwedî projeyê netewî û xwedî nêrîna siyasî nadiş rolek wî giring tune bû. Ser vê yekê tengayî dihatin pêşiya wî ji ber grûpên çekdar û ji ber mîlîşyata û ji ber va mesele. Encûmena Niştîmanî Kurdî yek ji wan parçeyên miletê Sûrîye ku dikazand ji vê hala ku derbas bûyî. A di dua mewdûê navxweyî Kurdî Kurdî meseleyê yanî terefekî Kurdî ku xwespart bi aliyê ne bi yekîtiya yekrêziya Kurdî xebitî û ew rêkeftinên Kurdî yê Îtîfaqa Hewlêr û Duhok wa binpê kirin û li alîkî tenê bê ku projeyê siyasî, bê ku nêrîneke siyasî hebe gel gelek aliyan a şixulê ve yek ya di dua bû. A dî yanî ji xeyrî êrîşa rejêmê hinek beşên opozisyonê bi xwe jî heta niha bi qismen oldar in, şofinîzm in, hê zû zû bi heqê Kurda rûnanên. Tengaviyê ku zehmetî ku nakokî ki di vî alî de heye, ev tengaviyê ku hatine pêşiya Encûmena Niştîmanî Kurdî her wisa gelek in yanî tengaviyê navxweyî Kurdî ne yên têkiliyê navbêna Encûmena Niştîmanî Kurdî û aliyên heta nav opozisyonê de ne heta aliyên navdewletî bi xwe jî ê ku yanî ne hemî wek Yanî ber û çareyeke siyasî ji krîza Sûriyê re zû zû tê nabe. Ji vê yekê ev etrafê dewlî ecenda û dewlî ne yek e. Ew heye jî muanateke û zehmetîk e. Pêşiya her Sûrî miletekî Sûrî û her wisa Encûmena Niştîmanî Kurdî tenê. Baş. Mamosta kongira we ya bê wê kengî were lidarxistin? Me komîtê wê peyda amade kirine û amadebûnek jêr çêdibin nêrîna siyasî û herwesa rêxistina layha daxilî tenzîmî û karûbarê wê em pêk tînin heta zemînek peyda bibe ku em karibin kongrekî bi rehetî çêkin. Ya dî jî bi rastî me çavnêr e, tumaya me heye ku em karibin xelkekî nuxbewî, xelkekî xwedî rol, xwedî dewr jî lê zêde bibe û encûmen heyatê encûmenê û mekatibê wê hinkî aktîftir bibin. Ser vê yekê hinek mijûlayî di vî alî de jî heye. Em hez dikin ne hema kongir di mew'idekî de mueyen em dikarin sibe yan dusbe çêkin. Em hez dikin çawa yanî wek dibê pêk pêk yanî tehdîreke baş jê re bikin bikaribin kongirekî. bi ser xin. Nêrîneke siyasî nadic li gorî vê merhela bê ka pêşiya me çi heye. Her wesa layihek tenzîmî, her wesa fealiyet û îmkaniyatê miletê çawa tesxîr bibin, terxan bibin, bikevin hundirê heyat û mekatibê û ofîsê Encumena Niştîmanî Kurdî tefî bibin û bi yanî birêkevin bi şiklekî gelkî bi rêkûpêk û îstîfade ji merhela bihûrî hemiyê em karibin baş bibînin. Baş e. Mamosta Mihemed, kongra berê PYD têk da nehiştin ku hûn berdewam bikin. Pirs di vir de ew e yanî çima hûn li Herêma Kurdistanê yan jî li online li ser rêya internetê bi rêya online hûn kongra xwe li dar naxînin? Walla hemî xeyarat li pêşiya me ne bes me hez dikin ku zemînek peyda bibe ku em karibin kongreyê wê di hundir de daxin. Kongre hey di hundir de ye. Heger hinek grûpa min online ji derve derbas dikin kesin me yên ku nikaribin amade hazir bibin Lê Kongrê Encumena Niştîmanî Kurdî me dixwest di nav miletê Kurd de çawa encumenê xwe jêyî û ofîsê encumenê di nav milet de ne û dororek wê heye û em beşekê ji opozisyona hundir in. Her wisa me hez kir mutemer jî di hundir de be wê baştir be û em hemî xeyarat jî pêşiya me ne. Em yê esasî em karibin amadekirina wê bi şiklekî rêkûpêk û belgenameyê wê amade bikin. Her wisa karibin xelkekî feal û aktîv derbas bibe û ser wê yekê ji hingî me çawa çêkir xeyarat li pêşiya me hene. Belê. Yanî mamoste hin babet û mijar hene ku di kongra bê de lêvegerek, muraceek wê li ser were çêkirin. Tekîd, bi tekîd lêvegerek ser yanî îro merhelekî nuh Sûriye belkî dest pê dike. Belkî çareserkirina siyasî hingî ne nêzîke dûr e. Em di van xeyarata de ka xeyaratê me çi ne? Em karin çi bikin û çi nekin? Çi li pêşiya me hene? Vê yekê ev e danûstandinekî baş û nîqaşeke baş niha çêdibe hundirê komîteyê encûmenê de, hundirê têkiliyê li gel aliyên peywendîdar û aliyên dostê me. Ser vê esasî em karibin ev qonaxa bê em çawa bixwînin, karibin nêrîneke zelal û rêkûpêk em çawa karibin kongrê xwe çêkin. Ne hema wek min ji te re got kongir çêbe û heyatê wê çêbin û wek şikil bên yanî wek dibê cardî nefsa em dixwazin mifayê bibînin yek jê li gorî vê serdema nih û vê merhela bi pêşiya me a di dua ku em karibin mifayê ji kêmasiyê xwe berê jî bibînin. Hebûna we di îtîlafê de wê tu guhertinek wê ser çêbibe yan na mamoste Mihemed? Rastî hebûna me di îtîlafê de hani gelek canibê wê îcabî hene û gelek cewanibê belkî selbî jî hebin. Lê heta niha Encumena Niştîmanî Kurdî kariye em di îtîlafê de ne û cewanibê selbî em ne şirîk in. Em ne şirîkê hikûmeta îtîlafê ne, ne mumesel in tê de, em ne şirîkê Ceyşul Hurr in, em ne mumesel tê de, em bi helwêsta siyasî tê de ne û helwêsta em îftîxar dikin jî pêş miletê xwe ve got no îtîlaf Yanî beşê esasî ji hemî opozisyona Sûrî û hemî xelkê Sûriyê de karîbû bi heqê miletê me rûnê bi vê sîxeta herî mutetewir û pêşketî. Belê. Fe mifayekî jê heye û me heta niha bedîlekî baştir jî jê nedîtiye. Ev merhela bê wextê em sibehî ders bikin ka çi wez'ê miletê me û qediya Sûrî bi am çawa derbas dibe mumkin e fek û terkîbeke dî neh ji muaredeyê re çêbe. Em hingî em amade ne. Me têkiliyê me gel hemî beşên dî jî opozisyonê Eger heyet tensîq e, eger mînasa Qahîre, mînasa Moskwa, meseleyê beşên opozisyonê tev de têkiliyê me hene. Lê em endam in di hemahengiya Sûrî de. Ser wê yekê hemî xeyalat li pêşiya me ne û em xwediyê qediya xwe ne û kesekî em ne di bin îrada kesî de. Belê. Mamosta Mihemed, bi rastî mijarek heye gelek rexne li enekesê tê kirin. Li ser mijara tewezû cografî wekû yan jî dabeşkirina demografî di navbera bajaran de. Di kongra bê de ev mijar hûn ê çawa li ser rawestin gelo? Çawa Yani wekû nûnertiya bajaran di nava pêkhateyên enekesê de. Tewezû cografî. Nûnertiya her bajarekî û her cihekî ji xwe ji aliyê ehzaba ehzab temsîla hemî dera dikin. Her hizbekî hevalê xwe ji ku tîne ew 50% muwezea temamen. 50% dî yê ku serbixwe yan serbixwe wextê tên dabeşkirin her mentiqekî em heqê her mentiqekî didinê. Bes vê defereta vê wed'ê taybet ê ku taybetmendiya mesela Efrînê û mesela Serêkaniyê niha Belkî nûnerê wê yan ew hevalê me yê ku li Tirkiyê bûn nikarin beşdariyê bikin di hundirê heyatê Encûmena Hundir de, Emîndariya Giştî de yan Encûmena Niştîmanî Kurdî de endamê wan gayb bûn nedihatin lê me kesekî şûna wan jî daneniye. Hema her cihê we vala ye yanî. Di vê dirê em karibin çawa çareyekî bikin. Divê de yan tewasulê yan online yan mumesilkî xwe karibin yekî ku karibin bê derbas bibe. Em xerîk in em gelkî mijûl in ku em çawa vê bi çareser bikin. Ku dengê her deverekî û her mintîqeyekî bi şiklekî hêja û bi şiklekî layîq û bi rêkûpêk hebe di hundirê Encumena Niştîmanî Kurdî de. Baş e. Mamoste dawîn pirsyar. Nêzîkî du salan dibe hûn wekû ene kesê di danûstandinan de ne bi PYNK'ê re. Gelo pêşhate encamên wê çima heta niha rawestiyane? Heger yanî giştiye çi qonaxekê ev danûstandin? Derbas kir. Nîvê dî mesela dîtir ev binpêkirinê ku çêbûn nisbet terefê dî delîlê ku naxwazin ev bigirin encam ne û mijûlkirina aliyê raî em canibê Amerîkî guhertina îdara wan jî ya Trump heta Biden û ew feraxa wê dirê Terefê dî îstiqlal kir ku tê de hinek gelek binpêkirin kirin û zemîna peyda bûyî ku danûstandin tê re dimeşe ew nebû. Car dî Encûmena Niştîmanî Kurdî wek min ji wer got ji ewil de em yanî me bi qenaet em dibêjin me pêwistî bi yek helwêstiya Kurdî heye. Ji ber vê yekê me nexşeya rêyekî teqdîm kir bi şeş xala, xalê garantiyê ku carek dî ev binpêkirin hedek bê jêr danîn û carek dî dubare nebin û terefê Amerîkî û Mezlûm îmze kiriye û qebûl kirine em li bendî cêbecêkirina vê vê belgenama heye vê wesîqa garantiyê. Niha hêviya heta canibê Amerîkî bê ew guhertina siyasa Amerîkî ya vê îdara nuh ka em binêrin projeyekî nuh wê daynin, stratejîkî nuh ka em fêm bikin wê çawa bi. Heger terefê Amerîkî ne ceddî bi mufawdat yanî baweriya me her du etrafa bi hevdu nayê gelkî. Maalesef. Dê em li hêviya canibê Amerîkî ne û em me qenaet heye ku mesleha miletê me di yek helwêstiyê de heye û em hez dikin ku terefê dî terefê Amerîkana bihêlin terefê dî insîya bibe û qebûl bike van binpêkirinê heye û vê zemînek peyda bibe ku danûstandin tê de bigihe encam. Belê. Gelek spas ji bo Mamosta Mihemed Smaîl endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te û hêviya serkeftinê ji we re dixwazim.